taxa Kornêş ji aliyê hêzên ewlekariya Sûriyê ve Emin Dewlê yan jî îstîxbarata Sûriyê hate girtin. Şahidên li cihê bûyerê dane zanîn ku kesên Pêşewa girtine ji hêzên Emin Dewlê bûne. Hêzên îstîxbarata Sûriyê Pêşewa Behlewî, şofêrê taksiyê Mahir Behcet, kamera û alavên tomarkirinê jî girtin û bi xwe re birin. Bavê Pêşewa Behlewî ji Rûdawê re ragihand ku tu ziyan negihê kurê wî û yekser serbest were berdan. Hêjayî gotinê ye doh derdora saet pêncê êvarê bi dema Qamîşlo sê topên hawnê li taxa Kornêş ketibûn û di encamê de kesek birîndar bûbû û gelek ziyanên madî gihîştibûn mal û samanên welatiyan. Niha jî ji bo ku em agahiyên berfereh ji di derbarê Pêşewa Behlewî de bistînin, birayê wî Dilawer Behlewî ku di dema girtina Pêşewa de li gel wî bû ji Qamîşlo bi riya telefonê bi me re ye. Belê Dilawer êvar baş, gelo tu dikarî ji me re behs bikî Pêşewa çawa hate girtin, kê ew girt, çend kes bûn yên ku ew girtin, di dema girtinê de jî tu li wir bûyî, tu çawa çima nehatî girtin yan jî te çawa xwe xelas kir? Belê temaşevanên hêja telefon nehate girêdan. Weşaneke zindî heye berî ku em em bultena me berdewam dike lê li vir weşaneke zindî û awarte çêbû. Merasîma merasîma ji dayikbûna Dilawer Behlewî birayê Pêşewa ku di dema girtina Pêşewa de li gel wî bû bi riya telefonê bi me re Dilawer êvar baş belê dikarî dikarim bizanibim Pêşewa çawa hate girtin tu jî di dema girtina wî de bi wî re bûyî kesên ku ew girtine gelo dihatin naskirin li otomobîleke çawa siwar bûbûn çend kes bûn hinek agahiyên berfereh di derbarê girtina Pêşewa de bidî me. Tamam. Êvar baş dil bixwin. Îro demjimêr saet 10 ez û Pêşewa derketin me taksîk xwest em çûn ba Cama Eli Huseyn ji bo em raporkê amade bikin ser rojbûna pêxember. Piştî me rapora xwe amade kir me xelas kir siyarak Mazda di derî modêla kevin sekinî çar unsirê çar leşker tê de bûn. Piçkî dora 10 deqa Pêşewa re axivîn piştî ew di xistin siyarê de yek ji leşkera taban leşker çekê eskera leşkera li wa bû çekê ê ewlekariyê rejîmê Sûriyê wa bûn çekê wa li wa bûn. Tamam piştî wê ez çûm balî Pêşewa di Pêşewa nehişt ez balî diherim got em in dewlê ne. Navê min girtine em in dewlê ne. Ême ez reviyam leşkerek ji wa li taksiyê siwar bû navê şofêr jî Mahir e ew jî birin û siyare û Pêşewa birin. Belê negotin çima yanî Pêşewa negot ji bo çi wê min bibin wê min bibin ku derê yanî pêş belê. Ta ti axaftin ser wilo negot bes got em in dewlê min girtiye. Hûn heta niha nizanin li ku derê ye yanî we serî bi mesela weke malbat we serî li yanî li li daîreya resmî ya Emin Dewlê neda ku nîşanî we bidin ti bizanibin bi rastî li wê derê ye. Em bi alî we çûn bes ji me re negotin. Ti tiştek ji me re negotin diyar nekirin. Em çûn cema em çûn cema asayîşa giştî. Belê. Em biriya Doktor Ebdulkerîm Omer em çûn cem asayîşa giştî. Asayîşa giştî giştî soz da me got îro êvarî li me wê bê berdan. Û em bendî sozan in. Belê niha hûn nizanin Pêşewa li ku derê ye yanî ti agahiyên we heta niha jê tune ne. Na ti agahiyên me tune ne em nizanin. Baş e gelekî spas Dilawer zor spas. Belê li aliyê din ji aliyê din ve asayîşa ser bi PYD ve li bajarê Qamîşlo ji malbata Pêşewa Behlewî re ragihand ku ew qebûl nakin rojnamevan û çalakvan werin girtin û ew ji hemû aliyan ve hewl didin peyamnêrê Rûdawê îşev serbest were berdan. Belê niha jî ji Qamîşlê peyamnêrê me Ferhad Hemo bi me re ye. Ferhad dem baş tu zanyariyên te yên taybet li ser hevkarê te Pêşewa hene gelo? Belê dem baş dil bixwîn. Em rojbûna pêxember pîroz dikin. Bi rastî îro rojeke. Ne xweş bû li ser me derbas bû, hevkarê me Pêşewa Behlewî hatibû girtin. Pêşewa Behlewî bi bû rastî dengê Qamişlo, bûyerin Qamişlo giştikî diweşand, bûyerin çi feqîrtî ba ya çi bûyerin rojanek derbas bûn Rojavayê Kurdistanê Pêşewa bi awayekî zindî ji me re diweşandin. Bûbû dengê miletê bajarê Qamişlo bi rastî. Di girtina wî na gorî gorî nerînin me di dema ku xelkên li wê dekê komkirî bûn li cem mizgewftê dema ku Pêşewa raportek amade dikir li ser rojbûna Pêxember aleyhî selatû weselam xelkên li wê dekê amade gotibûn ew otombîla hanê sê carî di wê dekê re derbas bûbû xwe û dîtibûn xwe kesên ku di otombîlê de dîtibûn Pêşewa li wê dekê kar dike. Di narîna min de girtina Pêşewa bi zanyarî hatiye çêkirin ji ber ku peyamnêr em şeş mehî bê me em li vê dekê. Ferhad yanî hêzên ewlekariyê meselen em in dewlê, em in eskerî, em in siyasî, em in cewî gelek em in li wê derê hene. Yanî kengî bixwazin dikarin dakevin kolanan û kesan bigirin û wenda bikin? Belê Dilbixwîn yanî bajarê Qamişlo tê naskirin paytexta Rojavayê Kurdistanê û rêveberiya demkî berî çend rojan hatibû ragihandin û gotibûn roja bajarê Qamişlo paytexta rêveberiya demkî ye lê hêzên rejîmê ta anha li kîjan herêmê bixwazin wê derbas bibêne bêyî tiştek çêbibe. Berî çend rojan yanî rejîma çend ro bihêz bûyî li vê dekê li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Qamişlo bihêz bûyî li bajarê Hesekê bihêz bûyî li çi devera ku bixwaze wê here derbas bê yanî girtina çalakvana jî berî çend rojan çalakvan hatine girtin berî çend rojan li ser seyterena jî Belê yanî tu dixwazî. Seyterena jî xelkê dadixînin û lêkolînê buhar dikin yanî bi rengekî nexweş jî. Belê yanî tu dixwazî bibêjî ku jiyana we di xeterê de ye yanî li wê derê dema ku hûn kar. Belê belê Dilbixwîn hêzê ku ku ana kontrola xwe li ser bajarê Qamişlo dikin ne hêzeke tenê ye. Em nabêjin tenê asayîş tenê kontrola xwe li ser bajarê Qamişlo dikin. Hêzên rejîmê hene, hêzên beregariyên niştimanî ê Mihemed El Faris hene. Em dikarin bêjin hêzên hêzên grûpên îslamî jî hene. Ew jî beşeke ji bajarê Qamişlo li Til Hemîs nêzîkî bajarê Qamişloyê kontrola xwe li ser wê herêmê kirine. Til Ibrek nêzîkî bajarê Qamişloyê kontrola xwe li ser wê Gelekî spas Ferhad Ferhad Hemo ji Qamişlo bi riya telefonê bi me re bû. Temaşevanên hêja ev raporta ku hûn ê temaşe bikin dawîn raporta peyamnêrê me Pêşewa Pehlewî ye berî were girtin li ser topbarana Qamişlo amade kiribû em bi hev re temaşe bikin. Bombeya yekemîn li vir ketiye û metirsî heye ku bombeyên din niha bên avêtin ser Qamişlo. Du roketên din li taxa Kornîş, navçeya Hilko dikevin. Navbera her roketê çend deqe hene. Roketeke ji wan nêzîkî şaredariya Kornîş ya Tevdemê dikeve û esayîş cihê roketê dorpêç dike. Welatî bi tirs in ku hê roketên din hebin. Li gorî axaftinên wan û hin malbat dev ji malê xwe berdidin ber bi taxên din ve di Qamişlo de. Rewşa wan a piştî vê teqînê ne baş e yanî alem melbûk e. Dest pê dike bi topbarandina navçeyên başûrê Qamişlo nêzîkî Tel Hemîsê, ji fewca 154 a nêzîkî balafirxaneya cîhanî. Kê ev kiryar aniye bi taxa Kornîş û dikeve berjewendiyên kîja hêzê di Rojava de ew pirsa sereke ye derbarê wiha bûyer de. Rejîm dixwaze ev pêkhatiyê deverê kîn û dijminatiya we bi hev re xurt bibe yanî. Qamişlo piştî şeş mehan ji topbarandina wê bi du hawinan niha dîsa hawin ser dibarin û qurbanî birîndarek e. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Qamişlo. Belê ev weke ku min got rapora herî dawî ya Pêşewa Pehlewî bû. Niha jî em ê biçin Almanya. Ji Almanya ji bajarê Dusseldorfê Serokê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê Lewend Husên û wê bi riya satelîtê li gel me be. Her wiha wê bi riya Skypê berpirsyarê Tevgera Ciwanên Tevgera Rêkxistina Ciwanên Kurdistanê Şepal Îbrahîm bi me re bê. Hûn her du jî bi xêr hatin. Kek Lewend dixwazim ji we dest pê bikim. Hûn weke Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriyê hûn çawa dikarin yanî meselen rojnamevan têne girtin, têne revandin, têne wendakirin, hûn çawa dikarin weke yekîtî xwedî li rojnamevanên Kurd derkevin li bajarên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li bajarekî mezin weke Qamişlo? Belê kak Dilbixwîn. Bi rastî ême wek Yekîtiya Rojnamevanên Kurdên Sûrî me gelek cara rapor rê kirine bi taybetî ji dezgehên parastina rojnamevana ve. Ji ber gelek di vê dawiyê de bi rastî ji aliyê ji destpêkê ji aliyê rejîmê û vê dawiyê ji aliyê van ketaibê dî wek wekû DAIŞ wekû asayîşên PYD'ê bi rastî gelek çalakvan û gelek rojnamevan hatin girtin. Ew jî sedema ku bêhtir dixwazin nûçeyê ji hundirwê ji hundirwê va bajarên Rojavayê Kurdistan biguhêzin bi rengekî hişkere yanî. Diyar e ku ev hêzên ha yên çekdar bi rastî çi rejîm be çi yên din bin yanî naxwazin nûçe wek wekû ku heya ne di riya va hêza re bê yan veşartî bimêne yan jî ne di riya wa re bê nûçe ne li gorî kêfa wa bê naxwazin bê guhestin. Ji ber vê yekê bi rastî ême wek Yekîtiya Rojnamevanên Kurdên Sûrî me gelek cara rapor gihandine. Yek jê hevalekî me bi navê Şiyar Xelîl di sêzdehê meha çara de 2013 de hat girtin li Şamê. Ew jî ji encama çalakiyên wî, ji encama guhestina nûçeyê ji ber vê ew jî hat girtin. Di vê dawiyê de bi rastî li Rojavayê Kurdistan gelek caran rojnamevan hatin girtin wek Kak Ferhad Hemo, wek gelek çalakvanên dê berî sê roja dîsa Kak Emîr Hamid hat girtin, çalakvanê ji Tevgera Ciwanên Kurd. Tiştekî bi rastî êdî cihê tirsê ye yanî bi taybetî li ser jiyana wan nake. Kesê wan dibin yanî gelek cara xwe nadin naskirin yanî tu nizanê ka ev kî ne ev ê ew revandine yan ew ê ew girtine. Ev jî bi rastî problemek mezin e bo me em nikarin bina bikin. Niha bêhtir rojnamevan Pêşewa Behlewî xwe şik diyar e ku kê ew biriye. Parastina dewletê em li dewlê ew xwe hîn wek deqê wê li bajarê Qamişlo hîn fermo. Ez ê wezim cem te, ez radiçim cem Şepal, Şepal bi rêya Skypeê li gel me ye. Şepal weke rêkxistina soz yanî ya ciwanan, Pêşewa Behlewî jî ciwanek bû û rojnamevanekî çalak bû jî. Bûyerên ku li wê herêmê diqewimîn zindî bi şêweyekî zindî bi şêweyekî rasteqîne digihandin me. Hûn wek rêkxistina soz çawa dikarin Çawa dikarin van ciwanan biparêzin? Yanî hûn çawa dikarin xwedî li wan derkevin? Çawa dikarin karvedanekê çêbikin li li Herêma Kurdistanê, li Rojava? Spas birayê Dilbixwîn. Bi rastî ême me wek rêxistina soz me daxuyanek derxist. Lê bi rastî ji sibe pê de wê dest bi çalakiya bibin, wê meşên mezin çêbibin sibe li hindurê welat, di Rojava de û li dervî Rojava. Ez dixwazim ez vê namê bigihînim rejîmê ku xweş zanibê wê xort wê vegerin ew asta ku wana xwest dest pê bikin em ê dakevin bi meşê xurt bi rastî ji bo xatirê ku em van çalakvanê hêja wek Pêşewa Pehlewî ê ku ji roja yekemîn de nûçe di riya kanala Rûdaw de digihênê mileta hemûka. Bi rastî tenê jî ez dixwazim derfetê ez di vir de tu bidê min birayê Dilbixwîn. Nûnerekî me jî ji Dirbêsiyê Emîr Hamid dihat girtin ser destê Asayîşê PYD'ê. Ez ji wan dibêjim ew jî wê meşa de bin ji bo her du hevalên hêja Pêşewa Pehlewî û Emîr Hamid. Em ji ber wilo dibêjin rejîmê û em dibêjin giştiyê Asayîşê PYD em bi hêvînê yekî çalakvanê Kurd li cem wana nemênê ji ber ku îro rewş Ne rewşa ku em xortê xwe bidin girtin. Belê Şepal, yanî ev asayîşa yanî ev îstîxbarat digire li aliyê din asayîşa PYD'ê heye. Yanî tiştê ku tê meraqkirin bi rastî kî hukm dike Qamişlo? Îstîxbarat hukm dike, asayîşa PYD'ê hukm dike yanî Qamişlo niha di dest kê de ye? Kî dikare yanî kî dikare bibe xwedî qerarê li wê derê? Kî xwedî qerarê ye? Rastî mixabin îro li Qamişlo wek em zanin rejîm bi hemû firo'ên xwe hazir e û heye. Îro dema ku xort tên girtin û li jinîvê şar'a wana tên girtin ev tê xuyakirin rejîma Be'es hê hazir e û hîna karê xwe dike wek berê yanî ez dibawerim. Ji ber wilo jî em bi hêvî ne ev tişt were xuyakirin ji me hemû kar e. Ez bi hêvî me ji cem PYD jî were xuyakirin gelo îro di dest rejîmê de yan di dest wek Ew ku tê navkirin îdara mueqet ew rêveberiya demkî. Ji ber em divê em zanibin. Îro wek xorta heya ana jî em nizanin. Qamişlo de rûniştiye û hazir e û çalak û çalakvanê me tên girtinê. Belê. Kek Kek Lewend, pirsa min wê ev be, hûn mesela tu li Ewropa dimînî, tu berê li li Kurdistanê bûyî, li Rojavayê Kurdistanê bûyî, yanî hûn dikarin meselen doz tu gelo heta niha yan jî heta niha we tu di derbarê van girtiyan de meselen girtiyekî weke Pêşewa Behlewî ku îro hate girtin, hûn ê bikaribin dengê wî li derve bigihînin raya giştî, sendîkayên rojnamevanan, federasyonên rojnamevanên navnetewî hene ku ew bikaribin belkî hewl bidin bi riyên navnetewî zorê li Sûriyê bikin eger yanî bikaribin ji bo ku van kesan berdin. Bi rastî wek navên rojnamevan bi taybetî îro Pêşewa Behlewî em ê hewl bidin ku em bidine Munezema Efû Duweliyê. Berî niha jî me gelek nav dan wanakê yanî wek hevalê me Şiyar û çalakvanên din tev de me dan wanakê û bi rastî gelek zext li rejîmê kirin ku bikaribin wa berdin. Lê tu bi xwe dizanî kak Dilbûx ger tu bixwazî tiştekî bike yekî winda bike yan yekî yanî azad neke em ev rêkxistinê navnetewî wê nikar. Lê bi tenê wek erka me wek rojnamevan yanî pêwîst e ku em va nava bigihîn wanakê saeta girtina wa cîha ku ew girtine kî ne yanî em karin dê bikin yanî li ser hundirê bajarê Qamişlo yanî bi rastî Tiştê gelekî mirov lê matmayî dimêne yanî dadixin wek dixe ev herêma herêma Rêveberiya Xweserî ye. Rêveberiya Xweserî û paytexta wê Qamişlo ye. Paytexta wê Qamişlo ye lê mixabin hîn rejîm ew ya ya weke dibê fielî yanî ya museytir li ser rewşê li hundirê bajarê Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê heger bixwazin parastina dewletê kî bigirin wê bigirin yanî. Berî vênakê jî kê yanî hêja Gebiyên Mûşê serokê Mekteba Siyasî ya Munezema Asûr girtin. Her kesê bê xwestin karin bigirin. Li aliyê dî yanî wek birayê Dilawer birayê Pêşewa gotî yanî ewî got ku em çûne cem Asayîşa Giştî gotiye em ê hewl bidin em ê hewl bidin ku sibe bê berdan. Têkilî li vê rê vê mirov nas bike diyar bê yanî ji gelê Kurd re diyar bê. Têkiliya wan li gel va liqên parastinê di hundirê Qamişlo de li ser bi çi astî ye, bi çi şêwe ye em ji me re ne diyar e yanî divê diyar bikin. Çima wê têkilî wê ne ne bi miletê wa re bê, çima wê çalakvan bên girtin, çima wê li gel rejîmê bibûre, çima wê li gel rejîmê bibûre wê herin şer bikin li li cihekî ne cihê me yanî li gorî wê xwîn xwînê birjênin. Em hêvî dikin. Belê gelek spas Serokê Yekîtiya Rojnamevanên Kurd li Sûriyê Lewend Hisên û her wiha berpirsyarê Rêkxistina Ciwanan ya bi navê Soz her du jî Almanya bi awayekî zindî li gel me bûn. Zor spas.